مالپەرە ئاکسیۆس ji ser zarê çavkaniyên agahdar roja çarşemê ragihand ku Washington bawer dike ku ew nêzîkî gihiştina rêkeftinekê li gel Îranê ye ji bo vekirina tengava Hurmuzê û bidawîkirina şerê rojhilata navîn. Malpera Amerîkî diyar kir ku du karbidestên Amerîkî û du çavkaniyên din yên agahdar hebûna li heftêgihiştinekê ya yek rûpelî ragihandine ku armanc ew e şer bi dawî bibe û çarçoveyek ji bo danûstandinên navokî yên berfirehtir ava bike. Li gor Axios, Washington li bendeye ku di nav 48 demjimêran de ji Tehranê bersivek were dayîn. Ne Washington ne jî Tehran tu daxuyaniyên fermî derbarê vê pêşketinê belav nekirine. Serokê Amerîka Donald Trump berî vê nûçeyê li ser platforma Truth Social got eger Îran li hevhatinê qebûl bike wê demê operasyona hêrsa dastanî dê bi dawî bibe. Trump got dorpêça pir bi bandor dê bihêle ku tengava Hurmuzê ji bo hemûyan tevî Îranê vekirî be. Serok Trump hişyarî da Îranê û got eger ew qebûl nekin mixabin bombebaran dê ji ya berê gelekî mezintir û bihêztir dest pê bike. Hêzên berevaniya İsraîlê IDF roja çarşemê ragihand ku wan şaneyeke çekdar a rêxistina Hemasê li bakurê Kerta Xezayê ji holê rakiriye. IDFê li ser platforma X got ku wan duh sêşemê şaneyeke terorîstên çekdar yên ji rêxistina Hemasê ji holê rakir ji ber ku wê gef li hêzên İsraîlî yên li bakurê Xezayê dixebitin dikir. IDF got ku di bûyereke din de a duh sêşemê de tîmên şer ên lîwa çardan ku li bakurê Xezayê dixebite hin terorîstên ku li herêma xeta zer li ser erdê çalakiyên gumanbar pêk anîne bi awayekî ku gef li ser hêzan disepandin bin çav kirine. Serokwezîrê Erkdariyê Iraqê Elî Zeydî îro çarşemê ragihand ku peywendiyeke telefonî di navbera wî û Wezîrê Cengê yê Amerîka Pete Hegseth çêbûye. Zeydî li ser platforma Xê ragihand ku her du aliyan tekezî li ser girîngiya jinûva çalakkirina rahênanên leşkerî û baştirkirina şiyanên hêzên çekdar yên Iraqî û xurtkirina asta wan kir. Washingtonê piştgiriya xwe ji bo Zeydî nîşan daye. Serokê Amerîkî Donald Trump hefteya borî piştgiriya xwe bo destnîşankirina Zeydî bo posta serokwezîrê nîşan da û tekezî li ser bihêzkirina têkiliyên nêzik li gel Bexdayê kir.